Tevgerên çandê yên li kantona Qamişlo îro têkildarî nîqaşên li dijî Şêx Saîd daxuyaniyeke parve kir û diyar kirin ku faşîzm dê nikaribe tekoşîna neteweyî û baweriyê li Kurdistanê têk bibe. Daxuyanî li ber navenda çand û hunerê ya Mihemed Şêxo ya li Qamişlo hate xwendin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku bi sazkirina nakokiyeke zext ya di navbera İslam û Kurdistanê de faşîst hewl dide doza Şêx Saîd ji hola wê ya netewî û îslamî ve têk bibe. Tev çandê di dewama daxuyaniyekê de diyar kir ku di şexsê Şêx Saîd de dê faşîzm nikaribe tekoşîna neteweyî û baweriya li Kurdistanê ji nav bibe. Tevgerên çandê di dawiya daxuyaniya xwe de gotin wê hisab nemîne ji mehşerê re ji ber ku wan soza jiyaneke azad û bi rûmet daye. Doza Şêx Saîd olî bû yan neteweyî bû. Bi sazkirina nakokiyeke sexte ya di navbera İslamê